Dixwazim bêjim ku Rûdaw îro gencekî pirwize, kesekî pir jêhatî, berpirs û karmendekî gelekî dilsoz ji dest daye. Bi navê xwe û hemû hevkarên xwe li Rûdawê sersaxiyê li malbata Omer Şayan, hevjîna wî Şîlan Xan û dayika wî û hemû malbata wî dikim. Şîna we ya me hemûyan e. Ji ber ku Omer Birayekî pir hêja bû bo hemû hevkarê xwe li Rûdawê. Omer em çiqasî dilxweş kirin dema ku di 23 Eylûla 2024an encamên pişkinîna wî ya tenduristî baş derketin û bi ser penceşêra mejî zal bû vegeriya nava hevkarên xwe li tora medyayî ya Rûdawê û bi dilekî xweş bi çepik û gulan me pêşwazî lê kir. Îro bi dilekî kovan û xemeke pir mezin û rondikê çavan em xatir ji Omer dixwazin. Omer Şayan kedeke zêde li Rûdawê dîtiye. Di her beşekî de ku kar kiriye pir bi dilsoz û pir ji dil karê xwe kiriye. Cihê destî wî diyar e, ca 40 beşa Intêkê be ku bi hezaran nûçeyên pir baş ji bo her çar perçeyên Kurdistanê amade kiriye. Her tim xema wî bû ku bi rêka nûçeyan rastiyan pêşan bide û dengê miletê xwe bigihîne her kesî û her derê. Her wiha di dema ku li beşa Rûdaw Digital jî kar kir, bi hezaran berhemên pir profesyonel ji bo şopîner û bînerên Rûdawê amade kiriye. Dema ku Rûdaw Stream hate damezrandin, Omer yek ji stûnên wê bû û berpirsê wî beşî bû. Pir bi rêk û pêkî û bi dilsozî kar dikir, şev û roj kar dikir ji bo serxistina vî beşî û karî bigihêje armanca xwe.